دکتر اویتن اورهان کوردیناتور لیوانت لناوندا لیکولینان یا اورزام جا انقره لگل منه دکتر دنباشوت بخیراتی هر کس دخوازه برسوا و پرسه بزانه به دکتر چما ترکیه جه سوریه در ناکه و اصرار دکه کل سوریه بمینه Tabii bunun birinci sebebi Türkiye'nin sınır hattında لودره او کو ترکیه لسینور ترکیه داعش و رخصتن برداوی ما PKK لودره هنه لودره کنترل دکن و لودره به یک عالی سروری خواه را گهاندنه سال 2013 14 15 اگر واره بیراوه ایریشن تند این ترور لدجی ترکیه هون هم ین داعش هم جین PKK جبرویجی ترکیه وک آرمانجا یکم د چارچوبه دجی ترور دا اپراسیونا قلقانا فرات کرل دجی داعشه و پشتیویجی چقله زیتونه و اپراسیونا دل دجی پگه کر لوی داره جهه کی کو اتوریته دولت نمایه دخوازه سینور خواب پارزه و یا دیم جی yani koçbereki zede hatta Türkiye serasta cihanı velattaka ko her zede koçberan ve havine mümkün olmayan bir aşamaya geldi. Giyişte ve konağa ki ko koçberin Suriye dven neyin Türkiye din karavan kabul bike و Türkiye dven navaha Suriye'de peşvaziye loan bike wan ve dare bicih bike ve dare Armanca Türkiye çiye تکوشینا لدیجی تروره و تکوشینا لدیجی کوچبران و یا سیامجی او کسان کج بر رژیم سوریه اسات رویانه دوی جهه کی اولج وان رهبه کو خب پارزن لوی داره و لدیجی ایریشن سوریه و ایران لوی داره و ترکیه در فتح که دادوان کسان کج بر رژیم سوریه رویانه کو خلوی داره بپارزن جبر ویجی نپیکانه که دمک نزدیک ترکیه لشکرم خواهد سوریه وکشینه. دکتر ماینا ترکیه لسوریه ماینا که دم دریجه دگور نریناته. Hayır esasında نه لگور قناعت من هم سیاست مدارن ترکیه هم جی آلیین اولهیه اگر کو شرط گنجاو بن دخوازن کو سبج سوریه وکشن کسک نخوازه ل آخه که سوریه کو بپرسکره که دمک دریج بمینه ل وکه کو مگوت هنک فاکتورین کو گاوادی مگوتن بونه سدم کو ترکیه بکوه سوریه Türkiye avaya ki demdirej bi ta avayı le Suriye namine jbo ku Suriye vekşe çıl peviste dve le Suriye bi muhalifan rab opozisyonera çareseriye ke siyasi beditin و او کس با آوای که اوله وگرن مالا خواه به همان دمه دا کسین دناف سوریه دا جی به همان آوایی و کوچکه که ببر به ترکیه و چه نبه و حکومت سوریه دستلات ترکیه سروری خواه سر آخا خواه بسپینه و فرض بکه او حتی ها نه گنجاوه هم لروجلات فرات هبون امریکای های و هزین یا پگل و داره هنه دوی سوریه و داره کنترل بکه اگر افکام ببه و چه ببه ترکیه دخوازه که سوریه لگور حقوق و یاسای آخا خواه کنترل بکه جبروی جی ترکیه نخوازه دمک دریج لورا بمینه هرمکا بریسکه دخوازه وکشه و جبروی جی شرط و هنه نه دنبال رژیم سوریه داشت دیالوگ کرد. شاس سوریه نزدیک و دشوپنی آگاداری. لهنک دور هنه یه پگلوان دران تنه. پکلوان دران تنه. مثلا جرابلس، ادلب، عزازه، من بجا گلک دورین تن هنه نل روج هلات فراته لروج آوای فراته. تو هزک کردی لوان دران تنه لیدی ساجی بارگهن سربازیین ترکی لوی دارینه. Türkiye üsleri var çünkü bu bölge بنکن ترکیه هنه اف هرم جبری کو ترکیه ورد من کنترولا داعش و یا پگه ده بو
Türkiye li dijî wan şer kir û ew herêm ji destê wan derxistin ne ji rejîma Sûriye standin ev her derêxistin li wê derê serwer bûn Türkiye ha naxwaze ku li vê derê sînordar bimîne û bi temamiya sînorê xwe ji aliyê Sûriye ve kontrol bike û ev herêm ji aliyê kesin meşru û rewa ve bêne kontrol kirin Türkiye dema weke leşkerî kete van cihan li vê derê yani hikûmetên meşru nebûn rêxistinên Tiştekî terorê din hebûn. xwest bizanim. Türkiye li Sûriyê statûyeka Kurdî qebûl dike? Tabii ki edebilir. Helbet dikare bike li vê derê pirsgirêk tenê PKK ye eger hûn lê binêrin di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê ya Iraqê da pêwendiyên gelekî xurt hene yani duwarê aborî siyasî û wekî din da ya enerjiyê da ez jî gelek caran diçim Erbil, Duhok û Silêmaniyê em awayekî nêzik va ew nêzîkbûna li gel Tirkiye em dibînin û mirovayetî jî di navbera wan de heye mirovayetiya di navbera Kurdên li Sûriye û yê Tirkiyeyê jî zêdetir e li vê derê ez pirsgirêkekê nabînim em dikarin bêjin 2011 berî ku qeyran li wê derê dest pê bike Tirkiye zexteke zêde li hikûmeta Esad kir ku mafên Kurdan li wê derê bide weke hûn dizanin ew Kurdên Sûriye hebûn ku hemwelatîbûna wan tune bû Tirkiye ji bo ku hemwelatîbûnê bide van Kurdan bi hikûmeta Sûriye re di nav pêwendiyê de bû. Mijaran ha tenê ne rêvebiryeka Kurdiye tenê mijara PKK ye. Eger PKK ji holê rabe Türkiye dikare bi Kurdên Sûriye re ku mirov bibêje yani mirovayetiya di navbera her du aliyan jî zêde dikare weke Herêma Kurdistanê pêwendiyeke ji nêzik ve bike. Ez vay jî lê zêde bikim. Partiyên li dervayê pêwendiyeka Tirkiye xurt heye Mazlum Abdî banga diyalogê li Tirkiye kir yani gotin em amade ne bi Tirkiye re dest bi diyalogê bikin pirsgirêkên ku hene em bi rêya diyalogê çareser bikin lê roja din artêşa Tirkiye êrişî roj avayê Kurdistanê kir min hez kir vê bizanibim sebeb çi ye Tirkiye Ankarê ji diyaloga bi hêzên Sûriya Demokratîk re ne amade tevî ku Amerîka jî dixwaze diyalog dest pê bike. İfade ettiğim gibi burada weke ku min got li vê derê mijar kişi de em dibêjin Mazlum Abdî jî berpirsekî bilind berê yê PKK bû navekî wiha ye ji ber vê jî bir uzlaşması, diyalog içerisine girmesi söz konusu olan nabe ku Tirkiye bi mirovekî wisa re di nav diyalogê keve û wan re li hev bike li cîhanê te welatek bi rêxistinên terorê re hevdîtina nake pêwendiyê danîne li vê derê mejar ne ew ji aliyekî ve yani banga diyalogê dikin ji aliyê din va jî hûn dibînin yani êrişeka terorê bû ku jin û zarok tê da hatin kuştin çêbûn û sedem jî ew bû ku Çima hûn PKK ji Sûriye hatibûn çima hûn encam dan. Mesela ew dibêjin me hetan hebta awahî êrişî Tirkiye nekirine. Şerek di navbera PKK û Tirkiye de heye. Çima hûn hêzên Sûriya Demokratîk ku Amerîka piştgiriya wan dike şerîkê wan êrişan dibînin. Ew dibêjin me êriş nekirine û em êrişî Tirkiye nakin û em dixwazin Tirkiye re cîran bin. ifade ettiğim gibi Weke ku min ji got diyalog çağrısının banga diyalogê Türkiye'ye dönük terör ji saldırıları bilî wê tu dibînî ku êrişên li dijî Tirkiye jî berdewamin gelek terorîstin ku ji Sûriye derbasî Tirkiye bûne li gel hêzên PKK li dijî Tirkiye şer kirine. Dibe ku ev diraya giştiya Kurdan da zêde nayê ziman di şerê li dijî PKK da li başûrê Rojhilatê Tirkiye
gelek militanın ji Suriye'ye ne hene em dibinin ku kadroyên bilind ên Suriye'yi di nav PKK da hene em dizanin ku PKK ne rêxistineke sivîl ya aştî xwaze bi her demî da banga aştiyê û çareseriyê dikin lê ji aliyê din ve êrişên terorê li aliyekî din berdewam in li Tirkiye zarok û jin têne qetilkirin em berpirsê van êrişan kî ne em dikarin bibêjin ku zêde bandoreka van bangan nîne Kürtler zaten Türkiye'nin Türkiye em dizanin pek hata heke Kurd pek hata heke Türkan e û Türkiye dikare bi nûnerên wan siyasî re nav aştiyê da bijî û dixwaze vî awayî bijî em bizanin ku pirsgirêk li vê derê PKK ye û YPG jî ji PKK'yê zêdetir ne cuda ye em dizanin ku PYD û YPG li ser daxwaza PKK sala 2023 hatine avakirin. Doktor Oytun yani Türkiye bixwejî bi PKK re dest bi pêvajoya aştî û agirbestê jî kir. Gelek spas Doktor Oytun Orhan koordînatorê Levant li navenda lêkolînan ya Orsam ji Ankarê.